وزیرا دەرڤەیە فەرەنسا کاترین کۆلۆنا تەکەس کرد کو ئاستەنکردنا پرۆسەیە سیاسی لە سووریێ ji cem rejêmê نەک لە پاریس یان بروکسل یان jî نیویۆرک و ئاماژە کرد ku dîtina çareseriya siyasî babeteke giring e ji bo ewlehiya hevbeş. Kolona di daxuyanîna xwe de got ku rejêma Sûrî ya ku bêrîşa Dûmayê hatiye şermezarkirin derewan dike û lêkolînên ku kesên pispor û serbixwe encam dana red dike û serbar kir ku raporta rêxistina qedexekirina çekên kîmawî tekez dike ku rejêma Esed gaza klorê li dijî sivîlan bikar aniye û ev cara nehane ku bi şêweyekî serbixwe behsa bikaranîna wê ji çekên kîmawî re têkirin. Derbarê çareseriya siyasî li Sûriyê wezîra derve Ferensayê got ku welatê wê li dijî hovîtiyê li Sûriyê û amaje bi sedemên astenkirina çareseriya siyasî kir û got ku astenkirin ji cem rejêma Sûriyê ye û serbar kir ku rejêma Sûriyê danûstandinên aştiya berdewam yên di biryara Encûmena Ewlehiyê jimare 22 û 54 de hatî red dike û tekez kir ku li ser Ferensa neferze peywendiyên xwe bi rejêmê re xweş bike. Herwiha Kolona got divê rejêm peywendiyên xwe bi civaka navdewletî û miletê xwe re xweş bike. Lê ew ji berê ve û ta niha hewla ji navbirina wî dike û serbar kir ku rejêm hevpeymanên xwe bihêz bazirganiyê bi madeyên hişbir dikin û tekez kir ku divê çareseriyeke siyasî were dîtin ji ber giringiya wê ji ewlehiya hevbeş re. Derbarî daxwazên civaka navdewletî ji rejêmê wezîra Ferensî got ku Encûmena Ewlehiyê tiştine sade ji rejêmê dixwaze. Ew jî tevlîbûna wê di nava proseyeke siyasî de ya bawer pê kirî bi serpereştiya netewên Yekbûyî. Her wiha tekez kir ku bereva jî Beşar el-Esed ew guh didin miletê Sûriyê yê ku ji 12 salan ve rastî tûntirîn azar dibe û serbar kir ku Ferensa dêt piştgiriya peydakirina pêwîstiyên miletê Sûrî de yên bilez berdewam be.